Pitirî 21 dewleta pişikdariya di vî programî de kirî nêzîkî 30 bajara bi xwe ve digirin yê cîhanê ne. Ew lijne pêk tê ji heft kes ev heft kes jî herêk dewletekê ye. Piştî me fabrîkişna firê kirî heyvaneh agadariya me kir gotî hîn wek pênc bajêr geşne qonaxa du mahîkê. Yek ji wan ne parêzgeha Duhokê bû ya dî jî bajarê Ersarê Lubnanî bû sê bajarê Kolombî jî bûn Bogota bû Kalî bû bajarekî dî bû. Piştî vê qonaxê gotî pêtiviya li herekî ji hewa hîn bû me filmekî dokûmenterî çêkend 5 deqîqa. Rastî me hemahengî li gel televîzyona war kir. Ev filmê 5 deqeyî bû me çêkir ka ew bajarê Duhokê çawa xizmeta vê roja Sûriya awara penabera kiriye û çawa pişiyane em vê evê jimarê xirê ya zora awara penabera em kîne ku pişkekî ji komarê parêzgeha Duhokê. Xelatê vê me amaje pê kirî yanî ew bajêrê Ersarê Lubnanî yê êkê bû dîv da em bûn û ev bajêrê Konwî dîv me da bûn. Ev jî ev jî nîşana hindî detin ku rêzgirtineke mezin xizmeta parêzgeha Duhokê kirî bo van jimara zora awara û penabera.